پشتی بەلافبوونا ڤایرۆسا کۆڕۆنایê li hemû welatên cîhanê bo çareseriya vê nexweşiyê zanistên tenduristiyê ketin nav livûlebatekê. Li gel xebatên li ser peydakirina vaksînan, di heman demê de li hember vayrûsê bo qahîmkirina laş û bihêzkirina tenduristiyê jî xebat û lêkolînên cûr birêve diçin. Herî dawî di lêkolîneke zanistî de hat diyarkirin ku hormona bi navê oksîtosîn a ku wekî hormona evînê jî tê binavkirin, li hember vayrûsê karîger e û dikare di dermankirina nexweşiyê de bê bikaranîn. Bi spor, niha jî li ser rêbazên bikaranîna vê hormonê dixebitin. Welatiyên li Tirkiye jî li ser vê meselê bûne du beş û hinek jê pê bawerin ku ev yek dê pêkan be. Lê hinek jî dibêjin ne pêkan e ku ev hormon bo rêlbergirtin yan jî dermankirina koronayê bê bikaranîn. Bu gerçektir. Ez ji dil bawer dikim. Evîn ne bi tenê bo koronayê baş e, her wiha dike ku mirov xwe baş hîs bike û ji jiyanê keyfê bistîne. Ez piştgiriya vê xebatê dikim û pê bawerim ku dê encameke erênî jê derkeve. Eyvallah, teşekkür ederim. Ya doğru olabilir çünkü sonuçta Ez vê meselê ji nêz me dişopînim. Di rojên pê de em dê derbarê lêkolînê de zêdetir agahiyan werbigirin. Em baş dizanin ku hormona evînî bo tenduristiya laş û li ser derûniyê gelek sû dibere. Biya min herçiqas nekare koronayê yekcar ji holê rake jî dê karîgeriya wê gelekî kêm bike. yani sırf korona değil her şey iyi gelebilir. Hinek bi spor û zanistên li ser tenduristiyê dixebitin, li ser dermanekî ku oksîtosînê di nava xwe de dihebîne lêkolîn kirin. û di vê lêkolînê de derket holê ku oksîtosîn an ku hormona evînê şanîkên bi navê T yên ku li dijî vayrûsa koronayê karîgerin çalaktir dike. Yok abim, gözünü seveyim. Ya rastî ez ji vê yekê bawer nakim. Wê gavê kesên ku halî hazir evîndarin divê tûşî vê nexweşiyê nebin. Bi qasî ku ez pê dizanim lêkolîneke bi vî awayî nehatiye kirin û ez hîç bawer jî nakim. Helbet lêkolînên di vê derbarê de girîngin lê mixabin baweriya min di vê derbarê de nîne. Yalandır abim bunlar. Yek ji encamên vê lêkolînê jî karîgeriya vê hormonê ya li ser sîtokînê ye. Li gor agahiyên zanistî, ber bi dermankirina nexweşiya vayrûsa koronayê re, yek ji kêşeyên herî mezin ew e ku şanîkên bo parastina laş dixebitin, bahoza sîtokînê radikin, an ku karvedaneke zêde nîşanî nexweşiyê didin, ji loma jî gelek kes ji ber vê sedemê nikarin serederiyê bi nexweşiyê re bikin û jiyana xwe ji dest didin. Di van lêkolînan de jî hatiye selmandin ku hormona evînê an ku oksîtosîn rêlber vê reaksiyonê jî digire û bi van agahiyan ev mijar jî bûye yek ji beşên vê lêkolînê.